Di heqê her du parlamenteran de 26 doz hatbû vekirin û di meha yazeyan de biryara girtina wan jî hat derxistin. Lê her du parlamenter nêzî salekî nel Ewropayê ne. Nobeta wijdan û edaletê a parlamenterên HDP li Amedê di roja çaran de didome û biryara xistina parlamenteriya hevalên xwe bi daxuyeniyek şermezar kirin, gotin ev biryar bêhikme ye. Parlamenterên Kurd derbarê xistina parlamenteriya Faysal Saryıldız û Tuba Hezer de hizrên xwe ji bo temeşevanên dengê Amerîkayê re anîn zman. Îja bi dek dolaba parlamenterbûnê dixin. Bi rastî parlamenter xistin û nexistinanan ji bo me zêde watayekê wî tune ji ber ku parlamenterbûna wan hatine xistin jî ne bi îrada wan ne bi îcazeta wan bûne parlamenter bi rê bi rêzakî wan jî nebûne parlamenter bi îrada vî gelî bûne parlamenter hetanî ev gel nebêje hûn parlamenterê me nînin hûn temsilcî me nînin ancak wî demê em dibêjin em parlamenterî an temsilcî. Parlamenterê Mûşê Ahmet Yıldırım jî anî zman hiceta xistina parlamenteriya her du hevalê wan neheqî ye ji ber ku digel Ahmet Davutoglu 20 parlamenterên AKP jî dewamiya parlamentoyê nakin. Rastî îro parlamenteriya du heb hevalê me neket. Rastî rûreşiya desthilatdariya Tirkiye derket holê. Em vîya wayî dinirxînin ji ber ku hevalê me biz îmzaya hinek kesan nebû bû parlamenter. An jî bi azmûnekî derbas nebûbûn. Müyan jî îro anî zman. Vê biryarê weka nakokî û dubendiya AKP bi nav kir. Yên ku heta niha vîna gel behs dikirin, heta ku niha vîna gel îrade gel pêş dixistin û viyan ji xwe re kiribûn ji devê xwe benîşt, rûreşiya wan derket ortê, dubendiya wan nakokiya wan derket ortê. Hêjayê gotineye ku tevî Faysal Sarıyıldız û Tuba Hezer hejmara parlamenterên HDP ji pêncî nehe daket pêncî û pêncan. Beriya her duyan parlamenteriya Figen Yüksekdağ û Nursel Aydoğan jî hatibû xistin. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.